Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dem we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê siviyekê te baxiye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hefteya bihurî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Cîgirê Serokê Amerîkayê Mike Pence di pêwendiyeke telefonî de rewşa Herêma Kurdistanê û Iraqê gotûbêj kirin û tekezî li ser berdewamiya hevbeşî ya Amerîka û Herêma Kurdistanê û giringiya hevkarî û hemanhengiya di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê û hebûna mekanîzma hevbeş bo vê mebestê balîkariya Amerîka bo rûbirûbûna metirsiya serhildana terorê kirin. Pêwendiya telefonî de Nêçîrvan Barzanî ameje baştirbûna pêwendiyên Herêma Kurdistanê li gel hikûmeta federal ya Iraqê û baştirbûna rewşa aborî li Herêma Kurdistanê û da kevşê ku Herêma Kurdistanê amade ye hemû pirsgirêkan li gel hikûmeta Iraqê beriya diyalogê çareser bike û karê komîteyên navbera her du hikûmetên Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê bi erênî destnîşan kir. Ji aliyê xwe ve Cîgirê Serokê Amerîkayê Mike Pence spasiya Nêçîrvan Barzanî û Herêma Kurdistanê kir û rêzdariya welatê xwe bo rola pêşmerge di rûbirûbûna terorê û şkênandina DAIŞ'ê de tekez kir. Mike Pence her wiha da kifşê ku Amerîka alîkariya Herêma Kurdistanê û Iraqê dike bo alîkarîkirina koçberan û vegerandina wan bo cihê wan. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî, Birêvebirê Herêmî yê Banka Navdewletî Saroç Kumar Jara çend pirs gotûbêj kirin. Rêvebirê Herêmî yê Banka Navdewletî xweşhaliya xwe bo pêkanîna kabîneta nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê îsbat kir û amaje bi vê jî kir ku karnameya hêlên gihîştî yên bernameya hikûmetê xwendiye û vê karnameyeke hêja dizanin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî spasiya piştewaniya Banka Navdewletî kir. Li Şêrmendê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê ji bo karûbarên Êzdiyan Şêx Şemo ragihand ku planeke hikûmeta Kurdistanê heye ji bo hemû navçeyên Kurdistanî yên madeya 140 û di nav de jî ji bo Şengalê rêvebiriyeke nû bê danîn û her du hikûmetên Kurdistan û Iraqê dê gotûbêjan ser bikin. Şêx Şemo ji malpera Kurdistan Info re ragihand, Planeke hikûmeta Kurdistanê ye ji bo Şengalê ku rêvebiriyekê nû bê danîn ku qaymeqam dê bê guhertin û dê hev bên dan ku rêvebiriya şertî û rewa vegere Şengalê. Ji ber ku ev rêvebirî ji aliyê milet ve hatiye hilbijartin û divê îradeya xelkê neyê binpêkirin. Lê mixabin hinek hêz û mîlîse li vir hene ku xwe li madeya 140 nakin xwedî. Hat ragihandin qanûna rojnamevaniyê ya niha ku ji ber kêmasiyên xwe nabe bersîv ji pêşiyê rojnamevaniyê re dê were serastkirin. Parlamenterê Kurdistanê û endamê Komîsyona Rewşenbîrî û Civaka Sivîl di Parlamentoya Kurdistanê de pêşeve hevramanî ji medya Kurdistanê re ragihand, qanûna rojnamevaniyê li Herêma Kurdistanê tijî kêmasî û kurtî ne û bersîva rewşa niha ya Kurdistanê nade. Ji ber vê jî me pêşniyar qanûnek amade kiriye bo guhertina vê qanûnê. Kerkûkê komek endamê rêxistina terorîst DAIŞ hatin desteserkirin ku xwe wek koçber nîşan dabûn û derbazî Kerkûkê bibûn. Fermandarê Operasyonên Artêşa Iraqê li Kerkûkê Seîd Herbî daxuya kirin, Sêşemê li kampa Nezara ya koçberên Iraqê ku dikeve rojhilatê bajarê Kerkûkê heşt endamên DAIŞ'ê hatin desteserkirin. Evî da zanîn, ev endamên DAIŞ'ê piştî ku DAIŞ li Misil û Hevîce şikest, xwe di nav koçberan de veşartibûn û derbazî Kerkûkê bibûn. Hêjayî bibîrxistinê ye li Kerkûkê heft kampên koçberan yên bi navên Leylan yek, Leylan du, Leylan sisê, Daqûq, Yeyhawe, Nezare û Bawe hene. Endamê Konseyê Birêveberiya KCK'ê Mustafa Karasû televîzyoneke nêzîkî PKK'ê da li ser daxêniyê Serok Mesûd Barzanî yên hefteyek berê ku gotibû ev rê nade careke din xwîna Kurdan bê rijandin axivî. Karasû piştgiriya xwe bo daxêniyên Serok Barzanî anî ziman û got, Me jî li ser televîzyonên Kurdan temaşe kir. Em ji wê daxêniyê kêfxweş bûn. Daxêniyeke baş bû. Beriya niha jî daxêniyeke wiha dabû. Şer û pêvçûnên berê bîr xist û got careke din şerekî nav Kurdan çî nabe. Soz da, ev soza wî ye, ev ne sozeke ji rêzê ye. Karasû da zanîn ku ev mebesta gotinên Serok Barzanî nakin mijara niqaşê û diyar kir, demekê ku li Rojhilata Dawî şer didome û tê xwestin destkeftên Kurdan şolê bên rakirin û dijminên Kurdan jî dixwazin Kurdan berî hev bidin, ev sozeke watedar e. Leyla Zana siyasetmedara naskirî ya Kurd û parlamentara berê ya Tirkiyê peyamekê da bo Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, Hêvîdar im bi hemû şiyan û hêza xwe hewla çareserkirina arîşeyan û parastina destkeftên xelkê Kurdistanê bidin. Siyasetvana Kurd Leyla Zana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pîroz kir ji bo destkarbûna kabîneta niha ya Hikûmeta Kurdistanê û serkeftineke mezin jî re xwest di xizmetkirina xelkê Kurdistanê. Hat ragihandin ku heftiya borî di encama operasyoneke polîsan de Hevserokê DBP'ê yê Diyarbekirê Garip Kandemîr, Hevserokê berê yê HTB'ê yê Diyarbekirê Mehmûd Şerîf Çamçî û endamê Meclîsa Şaredariya Peyasê Îsmaîl Bardakçî hatin binçavkirin. Piştî ku 19 Tebaxê Wezareta Navxwe ya Tirkiyê li şûna şaredarên rewa yên hilbijartê yên Amed, Mêrdîn û Wanê qeyûm tayîn kiribûn, di operasyonan û çalakiyan de bêtirî 1000 kes hatine binçavkirin. Di çarçoweya van operasyonan de her sê rêvebirên HDP û DBP'ê jî hatin binçavkirin ku niha Navenda Asayîşa Diyarbekirê ya dijî terorê tên girtin. Her sê bajarên Bakurê Kurdistanê Diyarbekir, Mêrdîn û Wanê Partiya Demokrat ya Gelan çalakiyên nerazîbûnê yên li hemberî ji kar dûrxistina hevserokên şaredariyan didomîne. Rêvebirên HDP û welatî dibêjin dê heta yekê Îlonê bê navber çalakiyên demokratîk yên dijî bêhiqûqiya ji kar dûrxistina hevserokên şaredariyan bidomînin. Li Diyarbekirê bi rêvebiriya parlamentarên HDP'ê li cadeya Lîste ya ku nêzîkî şaredariya bajarê mezin e çalakî tên kirin. Nûnerên partiyên kurdî yên ku bi HDP'ê re tifaqa hilbijartinê kiribûn, rêxistinên civaka sivîl û nûnerên hin komeleyan jî piştgiriya HDP'ê dikin. Endama Encûmena Partiya Komûnîst ya Kurdistanê Emel Çifurak li ser navê ne partî û rêxistinan daxuyaniyek hevpar da û got, Tayînkirina qeyûman tê xwestin ku riya siyasetê li kurdan bê girtin. Li gorî rojên destpêkê çalakiyên HDP'ê di rewşeke aram de didomin. Çalakvan her roj saet navbera 11 heta nîvê du de çadeya lîsteyê kom dibin. Çalakvan defê didin, stranan distrên, çepikan lê didin û bi lozungan qeyûman protesto dikin. Welatiyên Diyarbekirê ameje dikin ku mafê wan yên hilbijartinê hatiye binpêkirin û vê yekê qebûl nakin. Li bajarê Îzmîr û Muxlayê yên Tirkiyê di operasyonekê de 21 kes bi sebeba ku ser navê pkk, KCK û DAIŞ'ê kar û xebatê kirine û xwe amade dikirin ku roja yekê Îlonê çalakiyên ne yasayî encam bidin hatine desteserkirin. Li gorî zanyariyan tîmên rûbirûbûna terorê yên ser Asayîşa Îzmîrê ve ji bo astengkirina çalakiyên ku dê bona yekê Îlonê bêne encamdan, operasyoneke pêşwext li hemberî rêxistinên çepgir pkk, KCK û DAIŞ'ê jî encam dan. Navenda Îzmîrê, navçeyên wê yên Menemen, Odemîş û Seferî Şar û Marmarîsa navçeya Muglayê operasyon hat kirin û 15 kes hatin desteserkirin. Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu li Stenbolê di bernameyeke Platforma Parêzvanên Maf de bi mabûstayên Kurdî re hat ba hev û ragihand, Edebiyata Kurdî edebiyateke bê hampe ye û çand û zimanê Kurdî gelek dewlemend e. Kiliçdaroglu got, Mirov dikare pirsa zimanê dayikê çareser bike û ev mafekî xwezayî ye. Ger hikûmet wê pirsê çareser neke û derfeta kar ji bo mamostayên Kurdî çêneke, ew ê çareser bikin û li şaredariyan kar bidin wan. Serokê CHP'ê diyar kir ew ê di banê Şaredariya Stenbolê de dersên zimanê Kurdî bidin û ji bo wî jî Şaredariya Stenbolê dê mamostayên Kurdî werbigire. Di proseya hilbijartinê de her du namzetên sereke yên Stenbolê ji bo ku piştgiriya dengdêrên Kurd yên HDP'ê bi dest bixin û niha sazî û komeleyên ku li ser zimanê Kurdî dixebitin jî li ser Îmamoglû ye ku vê soza xwe ya bo Kurdî bîne cî. Hevserokê Nivîsgeha Berevaniyê ya Rêveberiya Xweser Zêdan Al Esî di daxuyaniyekê de ragihand, çarçova qonaxa yekem ya rêkeftina Amerîkî-Tirkî de wan dest bi cîbicîkirina xalên wê rêkeftinê kirine. Al Asî da zanîn, şervanên YPG û HSD çekên xwe ji navçeyên sînorî yên Serêkaniyê vekişane û xalên sînorî ji bo hêzên navxweyî hatine radestkirin. Evî da kifşê li bajarokê Girê Spî jî van heman gav avêtine û hêzên YPG û HSD ji navçeyên sînorî hatine vekişandin. Hevserokê Nivîsgehê Berevanî ya Rêveberiya Xweser tekez kir, ew ê pabendî xalên rêkeftina Amerîkî û Tirkî bibin û ev amade ne jî bi welatên cînan re tevaya pirsgirêkan bi riya danûstandinan çareser bikin. Ev demekî de ku sê roj berê vê karwanê siyamîn ya hêzên HSD û YPG ji sê gundên rojhilatê Girê Spî vekişiyabûn. Roja heftê Tebaxê, Amerîka Tirkiyê li ser hejmarek xalan li hev kiribûn li gor qonaxa yekê dê HSD û YPG çekê xwe ji navçeyên navbera Serêkaniyê û Girê Spî kuraya pênc heta 14 kîlometr vekişe. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kir, 27 Tebaxê hêzên artêşa Tirkiyê û Grûpa Sultan Osman bi ser gundê Qestelê Xederiya ya navçeyê Bilbilê hejmarek welatiyê Efrînê revandin. Ji nava revandiyan deh kes hatin naskirin. Wê rêxistinê navên kesên hatine revandin û hatine naskirin belav kir. Ji aliyekê din ve Rêxistina Mafê Mirovan da zanîn 26 vê beyê hêzên artêşa Tirkiyê avêt ser gundê Çeqelê Orte ya navçeyê Şî û hejmarek mezin ji welatiyan revandin. Ji destpêka dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar yên ser wê ve û li gor zanyariyên çalakvan heta niha zêdetir ji 2000 welatî hatine revandin. Şandek Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li Berlîn ya paytexta Almanya ku ji aliyê Wezareta Derve ve hat vexwendin, berpirsê li Wezareta Navborî re civiya û tê de çend mijarên girîng yên girêdayê navçeyê aram û paşeroja Kurdan li Sûriyê gotûbêj kir. Şanda YNKS'ê da kifşê Almanya piştgirî dide mafên gelê Kurd li Sûriyê. Şandên YNKS'ê di rojên dawî de li gel wezaretên derve yên Rûsya û Amerîkayê jî civiya bûn. Herwiha gel şanda Brîtanî hevdîtin jî pêk anîbûn. Gor zanyariyên seredanên şandên YNKS'ê di nav hefteyê de dê li çend paytext û navendên Ewropa bidomin û li gel berpirsên van welatan bicivin. Artêşa Tirkiyê karwanekî din yên leşkerî şand ser sînorê Rojavayê Kurdistanê. Di demekê de ku Amerîka û Tirkiye li ser pêkanîna navçeyê aram li Rojavayê Kurdistanê li hev kirine û xebatên pêkanîna wê di navbera her du aliyan berdewam dikin, artêşa Tirkiyê jî li ser şandina hêzê û çek û çebilxanayên bo ser sînorê Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Karwanekî leşkerî ku ji sê barhilgiran pêk dihat li Fermandariya Lîvaya Rihayê hat şandin û gihîşt Fermandariya Sînor ya Siyamîn navçeyeka Eniya Xezalan Aykçakalê ku li vê fermandariyê ji aliyê Amerîka û Tirkiyeyê ve navenda operasyonên hevbeş bo birêvebirina navçeya aram hatiye avakirin. Kayniya Xezalan dikeve hemberî Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê. Di çerçoveyê navenda operasyonên hevbeş de yekem karwanê helîkopteran ser sînorê Rojava bi weyeke hevbeş dest pêkanîna erka xwe kiribû. Nûnerê taybet yê Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn li Sûriyê Alexander Lavrentiev ragihand ku ev piştgiriya Kurdên Sûriyê dikin û destnîşan kir ku divê ji bo mafê Kurdan bingeheke hiqûqî bê dayîn. Nûnerê Serokê Rûsyê li Sûriyê Lavrentiev ameje kir ku motîvasyona sereke ya Rûsyê li herêmê dabînkirina aşîtiyê ye û got, Ji bo çareseriya pirsa Kurdî li Sûriyê divê Kurd di Komîteya Amedekar ya Destûrê de hebin. Di çarçova rêkeftina herêma Evle de karwanê Siyamîn yê Hêzên Sûriyê Demokratîk li rojhilatê bajarokê Girê Spî vekişiya. Medya nêzîkî rêveberiya xweser belav kir HSD û YPG tonelên xwe yên berevaniyê yên berî demekê kolandibûn hilweşandin û Siyamîn karwanê ji sê gundên rojhilatê bajarokê Girê Spî vekişand. Ji aliyê xwe ve rêveberiyê di Encûmena Leşkerî ya Girê Spî Xelîl Xelef û ragihand, Ev gor li hevatinên Amerîka û Tirkiyê kar dikin û encûmena wan dê valaya ku HSD û YPG li pişt xwe dihêle dagire. Li gor rêkeftina Amerîkî-Tirkî derbarê avakirina herêma ewle Rojhilatê Firatê hêzên HSD û YPG pênc heta 14 kîlometr ji sînorê Tirkiyê dûr dikeve û çekê wan dê bi 20 kîlometr dûrî sînor bin. Peyvdarê Wezareta Bergirî ya Amerîka Pentagon ragihand, vekişîna hêzên YPG'ê sînorê bi Tirkiyeyê re nîşana piştevaniya wê ji rêkeftina herêma ewle re ye. Peyvdarê Pentagonê Sean Robertson ji ajansa Reutersê re ragihand, gava YPG'ê ye vekişandina hêzên xwe ji ser sînorê bi Tirkiyeyê re nîşana wê yekê ye YPG piştevaniya bicîkirina mekanîzma ewleyî ya di navbera Amerîka û Tirkiyeyê de dike. Sean Robertson da zanîn, ev rêkeftina dê aramiya li Bakurê Rojhilata Sûriyê heye biparêze heta carekê Din dayîş venegere, herwiha dê nebe jî asteng li pêş karê van û hevpeymanan ji bo jinavbirina DAIŞ'ê. Di çarçova rêkeftina herêma Evle de şervanên YPG û HSD çekên xwe ji navçeyên sînorî yên Serêkaniyê û Girê Spî vekişane û xalên xwe yên leşkerî yên sînorî jî radestî hêzên xwe cî bibin. Ji aliyê xwe ve Berpirsê Navenda Ragihandinê ya HSD Mistefa Balî ji ajansa Reuters re ragihand, Vekişîna YPG'ê li ser sînor dê ji pênc heta 14 kîlometr be û dê tenê ji baregehên leşkerî û deverên gundewarî vekişe ne bajar û bajarokan. Balî got jî hêzên Tirkî û hêzên hevpeymanan bi serokatiya Amerîka dê çavdêriya navçeyê sînorî ji nava xaka Tirkiyeyê ve bikin. Roja heftê Tebaxê Amerîka û Tirkiye li ser hejmarek ji xalan hev kiribûn, ji wan jî navendeke operasyonên hevbeş ji bo hevalhengî û avakirina herêma ewle li Rojhilatê Firatê pêk bînin. Washington kuraya vê herêmî ji pênc heta 14 kîlometr dibîne, lê Tirkiye amade ye ku di navbera 30 û 40 kîlometre de be. Hefteya borî hat ragihandin ku li bakurê Helebê navçeyê Babê şerê di navbera Yekîneyên Parastina Gel û komên Mertala Firatê yên alîgirên Tirkiyeyê de ne çekdarên Tirkiyê piştevaniya wan dike hatin kuştin. Rewangeya Sûrî ya Mafê Mirovan belav kir YPG li eniya Dixilbaş bakurê rojavayê bajarokê Babê hev da bi pêş bikeve lê şerekî giran di navbera van û çekdarên Mertala Firatê Grûpa Sultan Silêman de derket. Rewangeya Sûrî ragihand wî şerî de ne çekdarên Mertala Firatê hatine kuştin û hejmareke din jî birîndar bûne lê ti zanyarî derbarê ziyanên YPG'ê de belav nekir. Hêjayê bîrxistinê ev demek e li bakurê Helebê şer di navbera grûpên çekdar û YPG'ê de derdikeve û artêşa Tirkiyê jî wê navçeyê û devera Şeybayê ku YPG'ê tê de ye topbaran dike. Di nav pêş jî artêşa Tirkiyê bi topan Merenas, Malkiyê û Elqemiyê topbaran kiribûn. Her wiha Hêzên Rizgarkirina Efrînê jî bi daxîniyekê ragihand ku di operasyona cuda de wan du çekdarên ser bi artêşa Tirkiyê ve gundewarê Ezazê kuştine. Deng û behsên cîhanê. Komîsyona Derve ya Kongresa Amerîkayê bangewaz li Serokê Amerîkayê Donald Trump kir ku dorpêçan li ser Tirkiyê bisepîne. Bangewaz ya Komîsyona Derve piştî hatina danadodan ya mûşekên S 400 yên Rûsyayê bo Tirkiyeyê tê. Di akonta xwe ya Twitterê de komîsyon destnîşan dike, Serok Trump dibê her wekî li gor yasayên Amerîka hatiye ji ber kirîna mûşekên S 400 an dorbêçê li ser Tirkiyê bisepîne. Baştirîn bijardeya Tirkiyê hevkariya li gel Amerîkayê ne li gel Kremlê. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan radigihîne, Rêkeftina bi Amerîka re bo avakirina herêma ewle tevgereke dirûst e û rê nadin ev rêkeftin bê derengîxistin. Kanala CNN Tirk ya Tirkiyê belav kir, Erdogan dema vegera ji Rûsyayê bo welatê xwe re giyand, Rêkeftina van bi Amerîka re tevgereke rast e bo avakirina herêma ewle û divê şervanên YPG ji vê navçeyê vekişin. Erdogan Amerîka bi derengîxistina bicîkirina vê rêkeftinê gunekar kir û got, Tirkiye rê nade rêkeftina herêma ewle bê derengîxistin û wek çawa li Minbîcê bûye bibe. Divê ev proses bilez bê kirin. Destpêka vê hefteyê de jî Erdogan ragihandibû hemû hêz û leşkerên wan ser sînor û eger pêwîst kir ev dikarin her demekê de tevgerê bikin. Şanderê taybet yê Neteweyên Yekgirtî yê bo Sûriyê Geir Pedersen daxwaz civaka navdewletî kir ku dawakirina Komîteya Destûrê de alîkar bin û got divê rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê aram be. Şanderê taybet yê Neteweyên yê bo Karûbarên Sûriyê Geir Pedersen di civîna Encûmena Asayîşa Navdewletî ya derbarê Sûriyê de gotarek pêşkêş kir. Ewî di gotara xwe de ragihan ku divê Encûmena Asayîşê û aliyên navdewletî ji bo avakirina Komîteya Destûrê alîkar bin. Pedersen eşkere kir ku ji bo dawiyanîna karê Komîteya Nivîsandina Destûra Nû ya Sûriyê ev dê serdana Teyran û Şamê bike. Her wiha ewî got, Her du hikûmetên Rûsya û Tirkiyê alîkariyên baş kirine û piştgiriya Neteweyên Yekbûyî derbarê danûstandinên li ser Komîteya Destûrê kirine. Şêwirmendê Ewlekariyê Neteweyî yê Amerîkayê John Bolton got, Pêwîst bû Tirkiye rê nedaba gemiya Îranê ku biriyên neyasayî bikeftina peravên wan. Gemiya Îranê ku li Cebel Tariq ji aliyê Brîtanyayê ve bi meniya petrola neyasayî dibe Sûriyê desteser kiribû. Hikûmeta Cebel Tariq ku di bin desthilata Brîtanyayê de ye bi tevî nerazîbûnên Amerîkayê gemiya Îranê berdan û gemî bi ber peravên Yûnanê bi rê ket lê welatê Yûnanê destûr neda bikeve peravên wê. Pişt re ber Mêrsînê ya Tirkiyeyê bi rê kevtibû û li vir barê xwe danî. Bolton rexne li Tirkiyeyê kir û got, Ev gemiya Îranê bi riyên qaçax derbazî bazarî bûye û pêwîst bû Tirkiye rê nede bo vê gemiya Îranê. Berê jî Amerîka ragihandibû ev aliyên ku alîkariya vê gemiyê bikin dê rastî cezayên wan bibin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behs neftiyekî 64 perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her va nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê re teze Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.